Bi hêviya başbûna we silav û hurmetê xwe diyar dikim. Belê, vaye me saleke din jî li pey xwe hişt û gav avîte saleke teze. Sala çûyî ji bo gelek kesan bû cihê êş û azar û xemgîniyan û bo gelek kesan jî bû cihê kêf û şahî û bextewariyan. Gelek kes gihîştin mirazê xwe û mirazê gelek kesan jî di çavê wan de ma. Êşiyan eva rastiyê jiyanê ne. Lê divê em bizanibin di vir de gunekî salê û qusûreke salê nîne. Sal vêya li me ferz nake. Yanî sal ne qenciyê me dike ne jî xerabiyê. Em wisa bifikirin em ê gunê xwe bikin stûyê salê xwe bêqusûr, bêkêmasî bibînin û sala nû de jî hemen awayî kar bikin û encam de dîsa em ê rewşê neyînî re rû bi rû bimînin û biêşin. Divê wisa nebe. Bo vê jî divê nêrîna me biguhere. Nêrîn. Nêrîn girîng e. Nêrîn destpêk e. Di jiyanê de destpêk e û destpêk tim dawiya diyar dike. Hûn çawa binêrin hûn ê wisa bivînin. Hûn pozîtîf binêrin hûn ê tiştê pozîtîf tiştê erênî bivînin. Hûn negatîf binêrin hûn ê tiştê negatîf tiştê xerab bibînin û wan re rûbirû bimînin. Nêrîn ew çend girîng e. Bi rastî jî nêrîn e ya ku rengê xwe dide fikirandina me û her wisa jî karkirina me. Dîsa nêrîn e ya ku hemû hezkirî û nas û dostê me li ber çavê me xweş û yê ji me dûr û neyarê me jî reş dike. Yanê ne ku ew merivê der dorê me, xizmê me, nasê me, hezkiriyê me hemû baş û bêqusûr in, em wisa erênî li wan dinêrin yan jî em wan wisa qebûl dikin û ne jî merivê ji me der yan jî dijminê me yê dereke hemû xerab in, em wan reş dibînin. Na, ne wisa ye. Ji ber ku em wisa lê dinêrin em wan wisa dibînin û wî çavekê dijî bi wan ê din dinêrin wisa dibînin. Ne divê camêrî dibêje. Divê ne ku yar bedew e ez jê hez dikim, ji ber ku ez jê hez dikim bedew e. Ev rastiyeke vê subjektîv e, rastiya merivan e. Ev rastiyeke wisa ne. Ha, divê nêrîna me li salê wî ser wî esasî be. Em wisa salê binêrin. Em Bêguman em ê ji salê gelek tişta hêvî bikin, belkî xeyal jî bikin. Xeyalê me hev in bo sala nû, hêviyê me hev in. Lê divê em hêvî û xeyala jî tevlî hev nekin. Xeyal ew tişt e ku jiyanê de ne pêkan e yan jî hêza me, derfetê me têrê nakin em wana tenê xeyal dikin. Heke em wisa lê binêrin, Nêrîna me ya derbe vê derberê de ji rast ve, em ê bizanin xeyal in. Wexta pêk nehatin jî em nahêşin, em ê bêjin xeyal in. Lê em wisa lê nenêrin dema pêk nehatin em ê bêşin. Ya hêviya jî hinekî daha cuda ye. Hêvî ew tişt e ku hêza jiyanê, bêbaweriya jiyanê dide me. Meriv xwe re hêviya çar dike bo demekê û li gor wê armancekê diyar dike û li pey wê armancê diçe. Dema tu sa rasteqîn te nêrîna te rasteqîn ve tu rasteqîn tev geriyayî û te zanûyî tê çi bikî wê demê tê bigihîjî armanca xwe. Mijara nêrînê mijareke felsefîk e. Em zanin kêfa geleka ji felsefê re nayê bêjin felsefe kêrî çi tê. Belê rast e felsefe zikê meriva têr nake lê felsefe pêşiya meriva ronî dike. Kêmanî da ku meriv pêşiya xwe bivîne alîkariya meriva dike. Meriv ji bi saya felsefê têdigihêje ka wê çawa bifikire û çawa binêre û çawa bifikire. Çi bike çi neke yan jî çawa bike. Ev vana tiştê girîng in. Dema tu vana bizanivî, tu bizanivî tu yê çi bikî yan jî çawa bikî yan jî tê ku de herî, dinyayek ji we re pêşiya te nikare rê li te bibire. Lê eger tu nizanivî Tu yê çawa li dinyayê binêrî, bûyera binêrî, jiyanê binêrî û çawa kar bikî tu vê nizanî divê tu qet tiştekî nekî. Ji xwe tişt bikî tê şaş bikî. Rastiyeke wisa ye. Me mijar li ser salê kurtayî vekiribû dê salê ew biqedînim zêde dirêj nekim. Ez ê pirsekê li vir bikim û wê pirsê biqedînim. Ev pirs bersîva vê pirsê yê ji bo me hemiya. Bibe esasê lênêrîna me ya sala nû. Pirs ev e, Gelo hûn xemgîn in ku saleke di jî ji emrê we çû yan hûn bextewar in ku hûn saleke di jî jiyan? Dem baş.